Xwişk û birayên hêja dembaş were û birakê we Qehreman Êzîdî dîsa bi çîrokekê were bi qurtasî ez ê ji we re bêjim. Gosilamek hebû zengîn bû mal û mewdanê wî ze hebû û kurikî wî hebû. Kurê wî guh nada malê bavê xwe. Ji xeynî vexwarinê û xwarinê û hevala û heval herol mala wî bûn û wê bixwarina û vexwarina û kêfa xwe bikira. Rojke ji roja bavê gotê go law go çiya go ev hevalê te ne rast in bi te re bes hevalê xwarin û vexwarinê ne. Go ya bo bela xwe ji hevalên veke hevalê min hemiçikê roja qewamê ne ê rojê giran in. Go me te carke ev heval ceribandine? Go na ti cara neceribandiye. Go carke wan biceribîne. Go ne hewce tu wan biceribînim hevalê min qenc in. Ê go de baş e. Rojke roja bavî çû beranê guran û kir çiwalkî û li ser pişta xwe kir û anî. Anî kurî goya bo ev çi ya? Wele zû zilamek pev çûn, min ev zilam kuşt û ez nizanim li ku dê veşêrim. Vêce min go kurê min hevalî yê gelek hene ka ber herê hevalê xwe ew û hinek hevalê xwe rabin vî însanî li deverkê veşêrin. Bê ma me jê xelas nakin. Kurê got xem nake ya bo hevalê min zah bin ez ê herim ji wan bipirsim. Kurê çû li devê deriyê kujan hevalî da û hevalê got bi şev û ro li mala wî bi xwarin û bi vexwarin û muezez û mukerrem got hal û mesele ev e hemiçka devê deriyê xwe li ber kurê yî girt. Çû cem yekî dê wilo, çû cem ê dê wilo, çû cem ê dê wilo hemiçka got eleqê me ji te ne, te mêrik kuştiye me em nikan xwe bikin bela te. Te tu bûyî xwedî dijmin. Vegeraha malê dîsa çiwalê wî li ser milê wî anî goya bo bi xwedê min devê deriyê hevalê xwe hemiçka da û hemiçka devê deriyê xwe ji ber min girt û baz da. Go elaqê me ji te nos tenê hiştim. Xebera te ya. Hevalê me hemiçik ne baş derketin ê xwarin û vexwarinê derketin. Ha vir da ha bur da ka bo me çilo bikin kamê bi kê ji kî re bêjin bi ku ve herin. Golaw go heval û nîv kî me heya. Heval û nîv heval. Go vê cetê herê mala wî nîv hevalê min, ne hevalê min î temam jî ê nîv hevalê min. Go tê herê bêje tê bê bavê min hal û meselî ev e ber werê bi hewara me ve. Çû lê da mala nîv hevalê bavê xwe go hal û meselê bavê min ev a. Û bavê min gotiye ber bi lez werê neseknê. Wela hevalî hat û li devê dêrî da ka bira çi bûye xêr e got hal û mesele ev a. Got hal û mesele ev a elaqê te jê ne xem nake û şixulê min a. Got na ez û kurê xwe jî em ê bi te re bên. Em ê vî mirî veşêrin. Got na got çê nabe ti kes ji wan bir werê. Got ez tenê herim ez veşêrim ez zanim ti kes bi min re nine. Ti kes şikiyatê li me nakî got hin şikiyatê li me bikin jî ji min û pê ve. Ez zanim ti kesî ez nedîtima. Ez ê li xwe bikevim şikayê. Lê wexta ku hûn her sê mer werin, helbet ê ji yekî ji me derkevê. Got vê cina hûn li vê derê bin çi tiştê bibê, ber bikevê stoyê me û nekevê stoyê we. Got ber ez sûcdar bim, hebs bê ez bikem hebsê, edam bê ber ez bêm edamkirin, lê ez naxwazim ti û kurê te jî bikevin vê tehlûkê. Wexta ku hevalî raşt wî çiwalî avêt ser milê xwe got bibê, Bavî got bisekine heval. Got deyne deyne. Got çi ye xêr e? Got heyra bi Xwedê min xwest ez kurê xwe biceribînim. Hengî kurê min mal û mewdanê min bi ser serê xelkê eda kir. Min xwest ez wî û hevalî biceribînim. Ji ber wilo ev beran ke min gurandiye. Rabû nîvê beran da hevalê xwe û nîvê dijî bi hev re xwarin. Vêca mesela min li ser çi ye? Li ser nas û dost û hevalê hevalê zengîn e. Mielimkî me, şêfkî me hebû ku ez li cem şixulîm sê çar heyva. Bi rastî gelkî zengîn bû. Mal û mewdanî gelek hebû. Şevê de ez û ew liqayê hev dibûn. Min dî got ka dikarê deqakê werê bi te re bişexlim. Min got xem nake ser çav ez çûm xêr e. Got dikarê 10 euroa bi deyn bidê me. Male xerab 10 euroa bi deyn ez ê çilo bidim te. Tu xwedî mal û mewdan û xwedî pere û meaşê gelek. Heyvên zem çend hezar euro hatin destê te, heqa eyşî li ber destê te şixulîn. Got firma min yan şirketa min got li iflasê daye, li playtê daye. Got çûye ji destê min. Ê got xwedê dewletê malê min jî hemû ji min standiye. Ê min got hevalê te, dostê te wê got tu min dayî min li cem te û hatin cem te xwarin û vexwarin û na bi hev re derketin û na çûn û na hatin wa şevbêrke bi hev re derbas kir. Got hemû ne baş derketin. Yek jî berê xwe nadê min. Vê wexta got min pere ji berîka xwe derêxistin 20 euro ji berîka min derketin. Got ma dikarê wan 20 euro bidê min û haşte 20 euro helal bi ji te re kerem bike bi ji te re bî. Min dayê. Vêca mesela min ser çi ye? Ez dixwazim min ji va qezengîna bipirsim xwedî pera, xwedî qesr û qonax. Ew hevalê we û dostê we û ewê ku li dora we çin û tên û ji we re xweş dikin û bê hûn bavê me ne û rihê me ye û nizanim çî me ye û taca serê me ye. Gelo ew heval bi rastî bi we re heval in? Ji dil û can bi heval in? A dibêjin a bê sê şiklê hevala heye, hevalê nano, hevalê gano û hevalê cano. Hevalê nano ê xwarin û vexwarinê ye. Hevalê gano jî ê ku çavî li pîreka yekî bê li xweha yekî bê û hevalê cano jî ê ku ruh û canê xwe di ber yekî de bidê ew heval jî ji xwe kêm in, ji serê sedî ti yekî nabîne. Vê cemalê dinê bi Xwedê ne heme tişt e. Tawisî Melek ez vê gotinê ji dilê xwe bêjim, ez naxwazim ez zengîn bim û ez naxwazim milyoner bim û naxwazim milyardêr bim. Ez dixwazim bi serîkî rehet carê êvarê serê xwe deynim û ez razim û ez xewnê xweş bibînim. Ne hevalê şaş û ne hevalê xwarinê û ne ê vexwarinê, ne ê gano û ne ê nano ji min re ne lazim in. Silav û rêzê min ji we tev de roz hêvî dikim ev gotinê me bikin xwedî maldara û xwedî zengîna û xwedî qesr û qonaxa haya we ji we hebê her yekî got merheba dê we ne birayê we û ne hevalê we ye û silav û rêz.